Hey hewrê, were em xwe bikujin. Li ber keniyên bi jan yên nêrgizên serxwebûnê bikevin ser çokan. Ev helbesta me bila ya dawî be. Nekene rast dibêjim. Ma genim dê serî bidin bi çend peyvên min û te derya vekişin ji ber hestên min û te yên bi şewat. Hespên şê nebezin. Bajar nekelin, berf nebare. Eger ez û tu daxa dilê xwe bi kerban sar nekin, yanî tu dibêjî rêbir dê bikevin ocaxa me, hûrdên me talan bikin, baran bixeyide ji axa me, eger ez û tu bimirin. Na hevrê ne wisa ye. Tu dizanî bê helbest jiyan gelek xweş e. Bê evîn jiyan xweş e. Bê têkoşîn, bê dilsozî, bê fedekarî. Hinekî sar û mîna giha ye. Dizanim hinekî dirûtî ye lê xem neke. Ji xeynî min û te her kes wisa ye. Rêwiya min. Ez û tu jî wisa bin. Çima? Zanî ji kê re? Rêwiya min her dilsoz xayîn e ji dilê xwe re. Radest be. Her du destên xwe rake, dilê xwe dayne ser erdê. Niha bagereke ji Bakur cil û bergên hêviyên te bihencirînin li nav çiyayên berf û baran. Paşê jî tu diwerî girtin dagirkeran xeyalên te jî kelemçe bikin. Zîndan, derî, pencere dê şerm bikin. Yên em firotin şerm nekin. Netirse hevrêyê min. Ez di mirina ji ber şermê de soz be te bi tenê nahêlim. Rojên destpêkê em dê hinekî xerîb bin ji hev re. Bin erdê sar e. Xerîbî ye. Em dê xerîbên paşeroja xwe bin. Henaseyên xwe yên paqij jî em dê nas nekin. Bi birçîbûna hev bikenin. Her kes xwe bavêje aliyekî, berjewendiyan, sixtekariyan, hinekî fêrî derewan jî bibin, hinekî rik, çavnebarî û fitne, welat, zarok û dadyarî. Hewrê henekî bûne evana. Bi kuştina her xeyalek xwe deste deste pere direşînin. Rêviya min, dizanim ez û tu ji hev dest bernadin, lê em dest ji stranên xwe berdin. Qela Hewlêrê berz e. Hatim Duhokê, Duhoka rengîn. Çenê mi zerê xwe ra berz e. Dizanim giriya te tê, lê dil aram be. Piştî demekî em jî bibin wek wan. Ev çi peyv bû, ev çi helbest, ev çi diljanî, ev çi stran. Deşta Haranê germ e, agir dibare ser me. Çend sal in li benda te me, carek nehatî cem me. Na, na ey hewrê, sal ne, meh ne, heta hefte jî zêde ye. Evîn êdî 24 demjimêr. Najî. Bê evînî, ha, ew esil servet û saman e. Negrî, rewşenbîr, rêber û siyasetvan binêr hemî hemî jî çawa dilşad û yeman. Binêr qehpetî çiqas diçe xweşa wan. Xapandina miletê xwe, firotina bajaran, berjêrkirina yek û du û heta bi hemî hêza xwe ve derew, reşkirin, lewtandin û eger derfetek jî çêbe di taldeyekî de, di kendalekî de guleyek berde paş serê hevalê xwe, Tewaw. Dizanî çend defter pere ye ev karesat? Bibore min dê bigota serkeftin. Ax çi peyveke xweş bû, çi raman û çawa hatin yek bi yek herimandin. Em bêjin ya rastî serkeftina qehpeyan, xwefiroşan. Hevfiroşan, welatfiroşan. Bibore, bibore rêwiya min. Hinek peyvên nexweş in, dizanim lê çi bikim, rastî ne. Durûtî, bêbextî, şahê ferveran. Ji bîr neke, ez jî wek te me hewrê. Ez dibêjim to. Ew hîna kevneşopiya min û te ye. Bibore, ka me berê çi dikir? Felsefeyeke pîroz. Me behsa yek û du dikir. Berê tu, paşê ez. Di xwarinê de, di jiyanê de, di xweşî û dilşadiyê de berê tu, di êş û mirinê de. Bi tenê fermandarên xwe dibûn her kes. Niha cuda ye. Mêze bike her kes her kes dev ji hevaltiyê berdaye. Xwişk û bira baştir tên firotan. Xwişk û bira baştir tên xençerkirin. Ax rêwiya min, xwezî me dest bi kuştina xwe nekiriba. Hewrê, dizanim berê tu dê bigirî. Dûr e êşeke zirav di ser dilê te de porê xwe biriçikîne. Êdî ne nêlikên te bi mecal bin, ne jî sedemeke bimîne ez û tu bigirîn. Çavên mirov dimre berê ey hewrê. Çav di nav derewan de zêde nikare bijî. Çav bi sundan nayêtin xapandin. Çav deriyên giyanên me ne. Rêwiya min lê me ew jî şikandin. Niha bêje. Ez û tu çi tiştên hev in? Ez dê êdî dev ji bîranînan berdim. Qet tiştekî nehînim bîra xwe. Bîranîn cemekî har e, me bi xwe re dibe hewrê. Dev ji ramankirinê jî berdin. Xeter in raman, çîrok in, tiştên vala in. Were ez û tu bi hestiyên miriyên xwe Ji xwe re çend vîllayên bi xwîn ava bikin. Te dît çawa hat jibîrkirin destana cangoriyan. Belkî ji xeynî min û te qet tiştekî tune ye. Yaw dew jê berde, hebin çi dibe, nebin çi. Ew dikarin ji bo xwe hemî hebûnan tune bikin. Hemî nebûnan jî bikin hebûn. Hewrê tu çima digirî ya? Te soz dabû. Bênamusî çiqas giran be bila bibe, em dê dev ji xwekuştinê bernedin. Çima soza xwe pêk nanî? Bibore, min ji bîr kir. Ev jî di dema dilsoziyê de ma. Dizanim em dê nekaribin xwe bikujin. Ey hewrê, tu keleşê xwe dayne ser sînga min, ez jî ser sîngê te. Wan çavên xwe yên xweş bigire. Xeyalên min û xwe bike. Xeyalên me. Warê evînê. Warê narîna me. Ala rengîn û bagera nêrgizan. Serbexweyî Kurdistan. Ma çi? Cudahiya mirinê heye ji nebûna van? Hewrê ez qurban. Bimire êdî, waye ez dimirim. Dikim nakim nayê cem hev koletî û jiyan. Rêwiya min te henesaya xwe ya dawî da, li min binêre. Bikene çi dibe bi cara dawî hîs bike. Ev keniya min û te ji hinekan re ma. Em ji bo wan bimirin ey hewrê, ji bo xîreta netewî, ji bo dilsozan, ji bo zarokan. Ew dê me şiyar bikin rojekî, miriyan jî rakin piya. Dengê pelan dihête guhê min hewrê ji çar aliyê Kurdistan. Çavên xwe bigire hewrê çi dibe? Dest pê dike bagera me çavên xwe bigire bagera nêrgizan.